Dem baş guhdarên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş. Ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş guhdarên hêja di vê bernameyê de jî ez ê ji we re hinek helbestên helbestkarê girtî İlhan Dayan bixwînim. Her wiha dîsa nivîsekê nivîseka adarjiya niya li ser têkiliya ziman û wêjeyê ez ê were parve bikim. Dîsa mêvalê bikişin ser wisa meselokeke Kurd û dîsa hinek tiştan û gumamikan em ê bernama xwe bi dawî bikin. Niha ez balî bikişînim ser İlhan Dayan berê hinekî behsa jiyana wî bikim û piştre jî çend helbestê wî bixwînim. İlhan Dayan di sala 1974 de li gundê Roşadê yê Dêrîka Çiyayê Mazî ya Mêrdînê ji dayîk dibe. Dema malbata wî ji ber şerdên aboriyê koçî serê Kaniya Rihayê dibe li vir İlhan hîn du sê saliyê dibistana seretayî li serê Kaniyê dixwîne. Ji ber şerdên aboriyê dibistan neqedan û wekî karkerekî demkî dest bi kar kir ji ber sedemên polîtîk niha di girtîgehê de ye. Berhemên wî jî bêrijan helbest ji weşanxaneya Jêjê 2014 derketî. Xeyalbêj helbestê weşanxaneya Jêjê 2017 çapa duyêm jî 2018 derketî dîsa Jêjê. Diyariyên şevê helbest weşanxaneya Payîz 2021 Amed 2021 de li Amedê hatî çapkirin. Niha helbesta wî ya bi navê Rojhilat ez ji we re bixwînim. Ji vir jî silavê xwe yê germ ji bo İlhan Dayan û hemû hevalên di girtîgehê de em ji wan re dişînin. û di vê naberê dişxwe di 27 mijdarê de jî li girtîgehan çalakiya greva birçîbûnê dest pê kiribû ji bo piştevaniya pêngava ji Abdullah Öcalan re azadî ji mesela Kurd de çareseriya siyasî piştre jî nobetên edaletê hem li Kurdistan hem li Tirkiyeyê dest pê kirî û piştre jî ji xwe li bêjin ji milê Qarsê wanê meşekê dest pê kirî dîsa bi heman mijarê vegirê dayî. Loma ji vir silavê xwe ji girtiyan dişînin û em vê çalakiya girîng jî em pîroz bikin û em li hemberî vê çalakiyê jî em heman demê de jî bejna xwe ditewînin û em silavên germ ji bo girtiyên ku di greva birçîbûnê de jî dişînin. Rojwelat li kolanên jiyangeha rojwelatê min rûreşên jiyanê weke gurê har êrîş dikin. Bi xezeba dilên xwe dixwazin hêviyên me yên azadiyê di nava lehiya bêbextiyê de bixeniqînin. Ji ewrên bêdengiya bêyom mirin dibare li ser bedena zarokên kobaniyê. Diqîrim. Dengê dilê min di nava bêdengiya qebraq de winda dibe. Axîn û azara dilê dayikên Til'eranê dibe êşa şevên bêxew. Dilgirî dibim û neynika çavê min dişikê êdî weçhê xwe nabînim. Li wî bajarê bêdil dilkovanî dibe mêvana şevên min. Şewata dilê dayikên Helebê xwe li bedena min dipêçe.
bi çavên te jî jan û bêxew hêviyên dilên zarokên binxetê temaşe dikim. Welatîvejîn, dizanim îşev baranek hûr dibare, li serkejiyê bajarê evîna me. Dibe tovê azadiyê, gul û kulîlkên dilê me reng dide. Jiyan şîn dibe ji nû ve. Dengê zarokên rojê bilind dibe li deşta serêkaniyê. Waye li kolanê tulkoçerê, xeyalperestên azadiyê govendê digerînin. Dilê qamişlokê dibe ganiya jînevînê, dihergeber bi dirbesiyê ve. Waye zarokên dilroj li kuçeyên Amûdê helbestên serfiraziyê dixwînin. Botan himbêza xwe ya çiyayî ji kulîlkên dêrikê reve dike. Waye silav şervan dibe stêr û di ezmanê dilê me de hiltê. Ji çavên zarokan ronahiyek ji rengê rojê bilind dibe. Heçhecokên hêviyê hêlîlên xwe çêdikin li ser mijangên me. Waye efrîna rengîn asûmanê xwe yê şînspî dike dergeha şopgerê heqîqetê. Dayikên dilhêvî di tevna xwe de jiyanê dihûnin ji nû ve. Fecra azadiyê. Di vê dema xewrevînok de dilê min dibe siwarekî hespê kihêl, ber bi çiyayên welat ve dibeze û bi kelecana fecra azadiyê bi stêrkên çavê şevê şa dibim. Newal bi newal, çem bi çem li şopwarê te digerim. Çarna disekinim bi çavê bêrîbar, bej û bala çemê firatê temaşe dikim. Hingî di destê dilê min de stêr bi delevînî direqisin. Cana xwe berdidim nava zeryaya xeyalan û çavên xezalyara çiyayî maçê dikim. Hingî dilê min dibe çemê Dîçle û weke sûlavên dînok coş bi coş diherikin. Ala çavên te. Asoyên welatê xwe bi ala çavên te dixemilînim. Awirên min weke karxezalan li dû şopa te dibezin. Bête sêwî me li vî warê kujer li min vegere bi awazên çavên xwe, kelehên evîn ku ji hilweşîne û rûbarê dilê xwe bike stargeha min. Her şev dibim dilmêvanê xewnên te bi kenê li ser lêva te, agirê dilê xwe pê dixim û helbestek arîvanî dilorînim. Awirên xwe li ser sînga te ji bîr dikim û bi çavên te yên roniyar dilê xwe azad dikim. Bi hêviya azadiya hemû girtiyên ku ji bo doza xwe îro di girtîgehan de ye. Ev helbest ya îlhan, ev helbestên ku mixwend ên îlhandayan bû. Dîsa mij antolojiya çîrok û helbestên nivîskarên di zindana de rabûna Belîl Gulberojan ku li ser navê Pena Kurdatê çapkirin. Mijbûr xwe ji xwe di bernama dinêjîm gotû heta ji destên bê bi taybet çîrok û helbestên ku vê antolojiyê de ye em ê bixwînin ji bo ku em bêjin hîn bêtir ew çîrok û helbestên di zindana de bên guhdarkirin, bên belavkirin. Ji xwe heftabêjî Delîl Payîz di çîrokek wî em ê bi we re parve bikin. Belê niha jî ez ê nivîsa Adar Jiyan bi we re parve bikim, têkiliya ziman û wêjeyê. Ji xwe ev nivîs jî li ser rûpela wêje û ziman a rojnameya xwebûnê hatiye çapkirin. Têkiliya ziman û wêjeyê. Ziman bi qasî ku di danasîna têgih û pênaseyên zanistî de xwedî rol û rûsteke girîng e. Di danûstandina navbera mirovan û parastina nirxên neteweyî de jî ew qas xwediyê rol û rûsteke girîng e. Bi
Bi vî awayî girîngiya ziman hem xwe di çand, huner û wêjeyê de û hem jî xwebûn, yekîtî, geşbûn û parastina neteweyê de dide der. Divê ev rastî baş bê zanin ku her civaka xweser bi navê netewe ya xwe û ew netewe jî pêşî bi zimanê xwe tê nasîn. Bi vegotineke din, şertê herî sereke yê netewbûnê ziman û şertê zimanê netewbûyînê jî zimanê hevpar e. Bi rastî hemû civaknasên dinyayê dema ku li ser pênaseya neteweyê hûr dibin, pêşî behsa pêdiviya yekîtiya ziman dikin. Bi giranî gelek kesên civaknas neteweyê wekî koma, civata ku heman welat ziman, ol, sinc, çand û wêjeyê parve dikin, pênase dikin. Dibe ku gelek nirx û hêjahiyên mirovan ên wekî din jî hebin. Belê, tu jê jî bi qasî ziman girîng, watedar û bandordar nabin. Ku ziman tunebe gotin û bêje jî tunene. Ku gotin û bêje tunebin, wêje jî tuneye. Ku wêje tunebe, netewe jî tuneye. Ku ziman tunebe, gotin û bêje jî tuneye. Kesên ku ziman, çand û wêjeyeke wan a hevpar tunebe, wekî komeke bêrêxistin, bê armanc û bênirx di nav têkiliyeke têkel de jiyana xwe didomînin. Ji bo yekîtiya neteweyekê şertê sereke û herî girîng ziman e. Kesên ku ji zimanê hevdû fehm nekin, ne dikarin bi hev re bidin û bistînin û ne jî dikarin di nav xwe de li gel hest û hizrên hevpar têkiliyeke xurt pêk bînin. Ger zimanê kesên ku bi hev têkiliyê datînin û hevpar û heman be, ne dikarin hest û hizrên xwe parve bikin û ne jî dikarin derfetên yekîtiyê pêk bînin. Heta ku di navbera mirovên ku di asta herî girîng û bingehîn de hevdû fehm dikin, yekîtî pêkneyê, neteweyîbûn jî pêk nayê. Ev pêdiviya bingehîn jêneger û çarenîn girîngiya zimanê hevpar derdixe pêş û li ser her civak û neteweyê dide ferskirin ku pêşî li zimanê xwe xwedî derkeve. Bê ziman ne civak û çand û ne jî çand û wêje pêk tê. Tiştê ku mirov di wêjeyê de bi ser şopa rastiyê vedike jî dîsa zimanê neteweyê yê hevpar e. Wekî ku tê zanîn, hîmê wêjeyê bingehîn ziman e. Ku ziman tunebe, wêje jî tuneye. Lewra navgîn û alava wêjeyê ya herî girîng ziman e. Lê ziman di wêjeyê de çawa tê bikaranîn. Di navbera zimanê wêjeyê û zimanê rojane, yanî zimanê gel de têkiliyek çawa heye. Gelo zimanê wêjeyê bi tevahî zimanê rojaneyê civakê cuda ye yan na? Bêguman ev pirs gelek carên din jî hatine kirin û berseva van hatiye dayîn. Her çendî ku berseva van pirsan hatibe dayîn jî dibe ku her gav encam û bersim hevdû negirin. Lewre gelek caran rastî û rewşa heyî li hev dernakeve. Ziman hem hîmê bingehîn ê wêjeyê û hem jî navgîn, bargir û hilgirê çandê ye. Wêjeya ku ziman da afirîne hewl û hevdana ronîkirin û berhevkirina çanda civakê ye. Hunera ziman a ku bi hemû bandora xwe di nava vê çandê de cih digire, wêje ye. Wêje cîhana hest, raman û xeyalan e ku jiyan, çêj û hêza zindî ya neteweyekê bi hemû qonaq û qadên xwe yên civakî ji serdema herî kev dest pê kiriye û heta îro hatiye. Wêjeya herî kev dewlemend û mayînde wêjeya gel e. Wêjeya gel asêgeha ziman, hebana gotin û peyvan û gencîneya herî dêrîn û dewlemend an çanda civakê ye. Wêjeya gel rasterê têkildarî zimanê devkî ye, yê ku bi zimanê gel ê rojane tê parastin û geş dibe. Wêjeya gel ji bo her mirovê ji dergûşê dest pê dike û heta berdevê gorê didome. Wêjeya gel bi hemû hestên evîndariyê hesret, heskirina xwezayê, malwêranî, şîn û xemdarî, kêf û şahî, bîrewerî, qerfbazî, lehengî û exlaqî ve girêdayî ye.
hemû hêmanên çanda gel ên ku xwe di wêjeyê de didin der jî dîsa bi saya ziman tê parastin û veguhastin. Bêguman têgiha wêjeyê jî wekî hemû têgihên din gelek caran wekî şêweyekê vegotina devkî û nivîskî tê lewitandin û çilvirandin. Bo nimûne, gelek sixêv dijên û peyvên çors wekî wêjeya çepel argo tê pênasekirin. Heç ku edebiyat wêje ne ew tekstên gotarên bêedeb, bêteşe, bêwate ne ku ji gotinên ketberê vala pûç çors pêk tên û li nav gel belav dibin. Dibe ku herkes wêjeyê li gor xwe rave û şîrove bike û wateyeke nû lêbar bike, lêbelê ji do heta îro wate peywir û roleke wêjeyê ya ku li gor prensîbên zanînê tê pênasekirin heye. Ev jî bi serê xwe mijareke din e. Wêje ji peyva bêjeyê derbûye û hemwateya edebiyat a erebiyê ku ji koka peyva edebe yê hatiye darijtin. Edebiyat wêje tê wateya pûşil, xweşaxaftin, xweştevgerî, narînî, nazîkî, şahîkî, gewzînerî, ciwankarî û şerdebûna ziman û her wekî din. Nivîskar helbestvan, ramanwer, zimanzan û zanyarek tenê bi saya zimanê xwe dikare fikr û boçînên xwe ragihîne gel civak û netweya xwe. Heke ne wisa be, ne huner û wêje tekûz dibe û ne ji ziman pêş vediçe. Wêje her çendî ku bi hest û hizrên xweser û azad pêk tê ji rêbaz, rêgez û pîvaneke ku ew li gor xwezaya xwe û xwe bi xwe pêk dîne heye. Dibe ku her vegotineke nivîskî wekî teksteke asayî were dîtin. Belê divê bêzanîn ku her teksta nivîskî ne wêje ye. Lewre pîvan û taybetiyên nivîsên wêjeyî û nevêjeyî ji hev cuda ne. Ev cudatî bi giranî di bikaranîna ziman de pêk tê. Ji boî zimanê ku di perwerdehiya wêjeyê de tê bikaranîn jî pir girîng e. Wekî din jî wêje tê wateya kurtkirina gotin û peyvan, bêguman ji vê kurtkirinê re jî sînorek heye. Her gotin û peyva kurd jî ne wêjeyî ye. Çawa ku ji bo gelek cureyên hunerê yên din hin rêgez, rêbaz û pîvan hene, bi heman awayî ji bo wêjeyê jî ev tişe ye. Belê ev nayê wateye ku wêje li gor pîvan û qalibên hin kesan tê şewitandin û sînordar kirin. Lewre wêje bi serê xwe dîsîplîneke zanistî ye. Zimanê perwerdehiya wêjeyê jî mijara nîqaşeke din e. Ji bo yê divê di nivîsên nirxandinê yên li ser tekstên wêjeyî û derbarê wêjeyê de her gav zimanekî tekûz, şahîk, rexneyî û çêger were bikaranîn. Her çendî ku mirov wêjeyê wekî lîstika bi ziman pênase bikin jî alav û amûrên vê lîstikê her gav bêje, biwêj, gotin û têgihên zimanin. Tiştê ku teksteke nivîsareke wêjeyî ji tekstên din û nivîsên newêjeyî vediqetîne ji ziman e. Wêje ji ziman pêk tê, lêbelê çawa ku her ziman nayê wateya wêjeyê, her nivîsara wêjeyî jî her gav nayê wateya ziman. Wêje edeba, adaba, awaya bilêvkirina gotinê, rêbaza xweşgotinê û şêwaza vegotinê ye. Wêje edebkirin, edilandin, watedarkirin, şerdekirin, şarezakirin, şahîkirin, bedewkirin û berdewamkirina ziman e. Belê guhdarên hêja ev nivîs jî têkiliya ziman û wêjeyê bû ada jiyana min xwest ez vê jî were parve bikim. Niha jî dîsa wekî gelek bername me di vê bernamê de jî ez ê cî bidim hinek tiştanok mamik û me serokeke Kurd. Belê tiştanoka me ewilî
tiştek min heye helheliko, melmeliko, simbeltujo, guhbeliko. Ev çi ye? Tiştekî min heye helheliko, melmeliko, simbeltujo, guhbeliko. Ev çi ye? Bersiva vê mamika me jî mişk e. Yadinê her dem dike lûçelûç xwarineke bêtam û pûç dibêje ew çi ye? Her dem dike lûçelûç xwarineke bêtam û pûç dibêje ew çi ye? Bersiva vê mamika me yanî tiştanoka me jî benîşt e. Hinek ciya ji bawerim qajik jî tê gotin. Hemedo girêdin. Li gundekî binê beriyê rojnîvro malbata bavê Hemedo li ser sifra fîravînê rûniştibûn. Bav dê û çar zarokên wan li ser sifra fîravînê li hêwana malê rûniştibûn û xwarina nîvro dixwarin. Ji nişka ve kera wan serê xwelderiyê hêwanê yê vekirî re derxist û dikir ku derbasî hundir bibe. Bavê Hemedo got: Guro Hemedo, rabe, nehêle ker were hundir, bibe girê bide. Hemedo bi rabûna xwe re tasa ava di destê xwe de bi ser xwarinê de rijand. Pê sênîka xwarina birayê xwe kir û pê re dema lingê xwe helda, lingê wî li serê bavê wî ket. Bavê Hemedo kir hewar û ji zarokên xwe re got: Law dest ji kerê berdin, yek ji we re rabe Hemedo girê bide. Îca bi rastî jî hin caran dema mirovek dixwaze di mijareke de alîkariya te bike, mijarê bêtir tevlihev û alostir dike. Lewre divê mirov bi xwe li çareya serê xwe bigere û karê xwe nespêre hinekî din. Ev jî wek mesela Hemedo. Dibêje welek ha dev ji kerê ber di Hemedo girê bidin. Bi rastî jî yanî peyameke wisa kûr jî têde çêxwe digirin. Belê guhdarên hêja em hatin dawiya vê bernama xwe jî. Heta bernamek dinê înşallah me bi bernameyeke cuda û bernameyeke mijarek cuda li hemberî we bi. Ez roza me tîna û di vê bernameyê de jî dîsa bi mijara têkiliya ziman û wêjê bi xwendina helbestên îlhandayan û bi tiştano ku mesela Kurd dîsa li pêşberî we bûm. Heta demek dinê bimînin di xêr û xweşiyê de.